بله جعفرین یونس شیخ نعسان مامۆستای پەیمانگەها زمانی کوردی لەگەڵ منە. مامۆستا یونس بخێراتی ji kengî va zimanê Kurdî di programa serçavê min ji kengî va ev zimanê Kurdî di programên perwerdeyê da li dibistanan hatiye qedexekirin kek Yunus. serçava kek dilbixîn mostehêja niha qedexebûn ji werza xwendinê demsala yanî destpêka xwendinê destpêkiriye wê hingê wek biryarekê ji perwerdeyê ji rêveberiya perwerdeyê Efrînê derket em bêjin plan gava daketiye waneyên Kurdî têde tunebû. Lewra ji wê hingê ji destpêka yanî werza xwendinê zimanê Kurdî li dibistana karin bêjin rabûye. Wek biryarekê tevî ku nefermî jî em zanin biryar wî rengî derketiye. Berî ku ji nava programa xwendinê zimanê Kurdî derxînin hûn hatibûn agahdar kesekî xeber dabû we ku wê zimanê Kurdî êdî nemîne? Bi rastî bi şewekî fermî na lê piştî dibistan vebûn û mamosteyên zimanê Kurdî û xwendekar çûn dibistanê yanî wê hingê xuya kir piştî em bên program daket û wek bên plana danîna waneyan wê hingê yanî wek dibin millet û xwendekar û mamosteyên zimanê Kurdî matmayîman ku waneyên Kurdî tunene. Heceta wan çi bû Mamoste Yunus? Heceta wan çi bû? Negotin sebeb çi ye ku zimanê Kurdî ji xwendinê derxistine? Bi rastî heyana tişkî fermî tune yanî tu yani wek bêjin tu tebrîr tu yan biryarekî fermî ku çawa çima zimanê Kurdî rabûye bi rastî tune ye û berî vê rêveberiyê perwerdeyê wek bin mamosta Xalî jî deng kiribû yani wî jî wek bin matmayî bû niha rêveberiya perwerdeyê ver li Efrînê girîdayî Helebê ye yani piştî tevlevebûn piştî rûxandina rejîma Beşar çû yani rêveberiya Efrînê hat girêdan bi rêveberiya perwerdeya Helebê. Dibistan vebûn yani wan jî hev jî matmayîman û yani rawestandin wek bin wek biryarekî em çawa bêjin yani nefermî jî lê gava wane nehatine neketine yani em bêjin xeta plana xwendinê yani qedexe bûye. Em nabêjin qedexe jî bûye heta niha ji ber ku mamosteyên zimanê Kurdî li dibistana hîn li ser karê xwe ne. Li ser karê xwe ne lê danîna em bêjin waneyên bi Kurdî hatine rawestandin. Aha yani mamoste dewam dikin? Mamoste dewam dikin li dibistana dewam dikin lê dersê Kurdî tunene. Em bêjin çawa yani kêm bi Kurdî didin yani ew jî bêjin belkî hew rêveberiyê dibistana yani em bêjin biryarekî kesane ye. Lê wekî fermî yani mamoste kek Yunus yani mamoste diçine dibistanê mamosteyên zimanê Kurdî diçine dibistanê li gel müdûrê dibistanê ittifaq dikin û yani li ser inisiyatîfa xwe ya şexsî mübadereya xwe ya şexsî dersên Kurdî didin lê nefermî yani fermî dersê Kurdî li Efrînê tune. Wek biryar tune ye lê wek me got hinek yani gur nasbûna wan bi rêveberê dibistanê re yani ji ber ku tu biryar fermî jî derneketî ku zimanê Kurdî qedexe bûye. Tiştekî din ji dibistan rêveberiya perwerde ya Efrînê jî derneketiye yan ji Heleb jî nehatiye qedexe bû lê yani biryarekî vî rengî ne diyar û ne zelal yani wisa xuya dike yani fermî jî derneketiye. Kek Yunus çi qas طلاب xwendekarên dersên Kurdî hebûn? Yani mesela çi qas xwendekar ji vê qedexekirinê mehrûmman bêparman çend? Niha bêguman li Efrînê dibistan gelek ne yani belkî bêtirî 20 dibistana hebin tevê taybet yani giştî û taybet her dibistanekî bi sedan xwendekar hene berê du wane herî kêm yani du wane dibirin niha ew du wane jî tunene lê wek min gotî hin rewşin awarte hene yani hin dibistan yani bi şewekî awarte yani mamosteyê di Kurdî didin dersa didin hewa kêm yani tenasker lê piranî giştî
يعني بسردان بهزارا خواندکار بپار مانه خواندن و پرورده یا زمان دایکی زمان کردی مالا تاوا هم البته باجار عفرینی تنی هم سر باجار دنه که البته همان بریار یعنی وقت ما گوتیه سرانسری حریم عفرینی یعنی چه نافچه من چه گنده یعنی بگشتی و روش بسایه گلک سپاس مالا تاوا یونس شیخ نعسان مامسته پیمانگاه زمان کردی ج عفرینی سر شبات خیلی